Yani temaşevanan qusurê nemêzin em bi eyar me yani telefonê dinê. Belê. Da dest pê kir. Belê. Veda dekî bête pirsa cevabam neda. Pirsa Belê. Ka pirsa wî dîse bêjim. Veda bêje dixwazim bizewcim. Erê, yek- Keçika keçikek haya ez zehf jê dikim keyfam jî zehf jê re tê ama malbata min wê naxwaze. Belê. Tiştekî girîng e. Ya vêga ya baş awa di zewacê de heger kurik bê heger keçik bê te ku bixwazin bizewicin bila bi dilê malbatê jî bê û bila bi dilê wa zaroka jî bê. Yanî bav ji keça xwe re bêjê ez ê te bidime yekî ku ne bi dilê keçê bê ne tiştekî xweş û spihiya. Yan keç bê ez ê filan kes re bizewicim û ne bi dilê dê û bav bê ew jî ne tiştekî xweş û spihiya. Bila bi dilê her du aliya bê wê xweşiktir û spehîtir bê înşallah. Belê gelê temaşevana. Ev hevalek dibêje ma insanekî nesinetkirî li mêj bike li mêja wî rast a yanî sehîha an na qebûl dibe yan na belê qebûl dibe yanî. Vêga ev sunetkirin farz e yanî divê ku Musliman zarokê xwe sunet bikin. Ev ya farz a. Erê navê wê suneta lê yanî farz a. Ev sunet ne mana suneta ku weke ev sunetê beriya li mêjê piştî li mêjê got bikê jî nekê jî çê dibe mana wê ne ev a. Yanî suneta yanî ji rêç û şopa pêxember a. Erê mana wê ev a yanî ji wê dirê hatiya farz e yanî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat Seyda Feyzullah jî di vir de di weşanê de ye. Seyda niyet bû inşallah elhamdülillah wê roj em çibûne Batmanê ev kitaba ku Seyda nivîsandiye Xwedê xêra Seyda qebûl bike exlaqê İslamê. İnşallah min gotiya me îro behsa wê jî bikin Bila temaşevanê me pê agahdar û xeberdar bibin. Gelî temaşevana îro hinek kitabê Kurdî ez dixwazim nîşanî we bikim. Ê ku bixwazê bixwênê baş e. Ji xwe re peyde bikin. Ev ewila me ji Qur'ana pîroz. Ev ya Qur'ana pîroz e. Meala wê bi zimanê Kurdî. Bi Erebî û dordora wê jî bi Kurdî. Ev meala Qur'anê ye bi zimanê Kurdî. Û ev jî siyera Pêxember aleyhissalatu vesselam, jiyannameya Pêxemberê me ya aleyhissalatu vesselam, kitabeka siyerê ya, yanî jiyana Pêxember, heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje. Ji Erebî wergerandine ser zimanê Kurdî. Xwe Teala xêra we qebûl bike înşallah ku amadekarî kiriye wergerandiye. Er-Rehîqul Mextûm. Îdî qemera pêş ji bo ku vekiriye nayê xwendin jî gelê temaşevana siyera Pêxember aleyhissalatu vesselam em dixwazin ku ji xwe re peyde bikin. Û yeke dî jî li ser exlaq û tebîetê Îslamê ev jî kitêbeke zaf xweş e. Wala kulîlkê tewhîdê jî hebû xwezî min ew jî anî bana me ji bîra kirin em wê bi xwe re bênin. Min got belkî li vir hebin li vê malê tune bû. Exlaqê Îslamê li gorî Qur'anê û li gorî hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam gelek nimûneyê zaf xweşik û spehî hatine berhevkirin Xwe Teala ji Seyda razî bê. Seydayê Feyzullah ev jî û kitêbeke xwe ye dinê jî Kulîlkê Tewhîdê ew jî eqîdeyê û fiqhe û nivîsandiye ji me re. Xwe Teala xêra wa tev de qebûl bike. Em dixwazin ku hûn vana ji xwe re peyde bikin. Li Batmanê dera herî nêzîk halê hazir li Batmanê hûn dikarin ji xwe re peyde bikin. Temaşevanê me ku li vê herêma Batmanê bin, li herêma Diyarbekirê bin, dikarin ji xwe re li Bîlge Qirtasiye. Bîlge Qirtasiye li ser cada Diyarbekirê. Li Batmanê li ser cada Diyarbekirê karin ji xwe re herine wê dirê ve her sê kitêba jî karin ji xwe re li wê dirê înşallah peyde bikin. Gelê temaşevan em dixwazin ku em dînê xwe bi zimanê xwe em bielimin, em nas bikin. Kitabê dînî bi hemû zimana, bi erebî, bi tirkî, bi fransizî, bi îngilîzî bi hemû zimana hene lê mixabin û sed mixabin bi zimanê kurdî zaf hindik in, zêde zêde kêm in. Aydî em dixwazin ku alimê Îslamê ê Kurda giraniya xwe berdin deynin li ser. Got pirtûkê kurdî, kitabê kurdî binivîsênin ê dînî. Wextê ku alimê îslamê kitabê kurdî nenivîsênin, ê vanê ne musliman, êdî wê kitabine xêrî îslamî bi kurdî wê binivîsênin. Miletê kurd jî ewil ew ketine destê wa de. Min yekî xortekî kurd dixwaze ku kitabine bi kurdî bixwênê. Ê çû pirtûkxaneyê, çû kutubxanekê, çû qirtasiyekê. Kîjan bikeve destê wî de yê wê bixwênê. Ê ava wêya neqenc, ava xeyrî îslamî kete destê wî de, ava yê wê bixwênê û yê pê xirab bibê. Ê bila naxwe alimê îslamê zaf kitabê kurdî bila binivîsênin ku înşallah ji xwe re îstîfadê jê bînin. Ka em ê kameraya pêş em ê derbas kin bila kamera pişt re vekirî bê deqene hûn bibînin gelî temaşevana. Ev xêra xweşanî me bikewlû. Aha. Ev ya. Hê jî bêne xwarê. Exlaqê İslamê. Aha, hinekî dî jî nêzîk bike. Gelê temaşevan em dixwazin ku hûn vê kitabê ji xwe re peyde bikin. Exlaqê İslamê bi zimanê Kurdî ya. Zaf tişekî xweş û spehî ya. Li Batmanê, li Bîlge Qirtasiya İnşallah hûn dikarin ji xwe re peyde bikin. Belê, gelê temaşevan em. Tamam, ha rajê bê. Ha wê jî nîşan bike. Nêzîk bike. Ha ev jî dibê siyera nebî. Heyata Pêxember aleyhi salatu weselam ew jî bi zimanê Kurdî ye. Belê. Tamam. Laliyê Erebî jî bila şenî were sêdin. Arê. Ya aliyê Erebî jî em ê nîşan bidin. Er-Rehîqul Mextûm. Navê kitabê ji ber ku bi erebî bû, ji erebî wergerandiye Meya Saf a Nevekirî. Lêkolînek li ser jiyan û doza Pêxember aleyhî selatû weselam dike bi zimanê kurdî. Xwe Teala ji wan razî bê. Ê ku wergerandiye ser zimanê kurdî Mala Muhemed Emînê Botikî. Xwe Teala jê razî bê wergerandiye û Seydayê Mala Hisênî Êsî jî Tesîhata wê, lêkolîn berçavkirina wê derbas kiriye, berçav re derbas kiriye, Xwe Teala xêra we tev de qebûl bike. Û yê gol matbeê daye çapxaneya çapxaneya Aryan. Ew jî li Stenbolê Xwedê xêra we qebûl bike. Tamam. Seyda bi rastî jî em dixwazin ku tu werê beşdarî weşana me ya zindî bê zaf qenc û baş e. Lê belê ceza ji bo ku ji me re hatiye em nikarin kesî Ava em kamê cerbin belkî înşallah ew ceza ser me rabûbê. Înşallah wê çêbê. Na wala seyda. Min qebûl kir jî lê çê nebû. Ceza yani yani bi eyarê wê nizanim. Wala dibê çima di okê de çê dibê? Evîndarê İslamê de çê dibê di vir de çê nabê. Wala dibê ka seyda me dîsa cerbênin. Evet, TikTok'e de böyle seyda. Ne ya bini. Ez her daim were do. Sağ baş ola. Qadri Xudî. Seyda ka zê niha îda zê qemera ji te re şênim. Wala seyda çê nabê. Li vê dirê xuya dike ku seyda ji me re qemera şandiye. Kî qemerayê bişênê xuya dike. Lê gava em dibê em ê qebûl bikin ekle. Li vê dê ekle heye ez dibê ekle dibê seçtiğiniz hedef kitlede bulunmadıkları sürece arkadaşları bu canlı videoyu izleyemez. Ana çênabê. Belê. Derbasî pirsa bin seyda. Belê tamam. Ha Kur'ana pîroz em nîşanî temaşevana bikin. Belê kerem tamam. Ev jî erê. Wergera maneya Kur'ana pîroz ser zimanê Kurdî. Belê, Seydayê Mala Hiseyînê Êsî wergerandiye û Seydayê Mala Seîdê Girdarî û Seydayê Mala Mihemedê Bêrkevanî Xwedê Teala ji we razî be înşellah. Tamam. Belê. Seyda hevaleke me pîrek bêjê mêrê min her daîm wilo mastirşe bêsûrat e û ji minî xeyîd ya. Belê. Û çi qas pê re diştexile bin de li xeyîdê. Ama ez çi bikim? Wala Seyda haka ez bimê dermanê bina xwarinê de. Na ya estağfurullah. Na gidiya henek menek. Seyda ma ne Belê. Ev gelek de tevê weşanê de. Vêga belê zilamekî ma tirş. Madî wî tirş û tahn. Ji zarokê xwe re, ji pîreka xwe re madê wî nê xweş û nesmehî. Ev ne exlaqekî îslamî ye. Wextê ku herê li heyat û jiyana Pêxember aleyhissalatu vesselam mêzinê ka Pêxember aleyhissalatu vesselam li bwara pîrekê xwe çilo muamele dikir wextê ku em ji xwe re lê mêzên em ê gelek ders û îbreta em ê jê bigirin. Yanî mana hedîs dibêje dibê Tu di wecihê birayê xwe yê misliman de tu tebessum bikî ew ji te re sedeqe ye. Ê goyî dî li malbat li bwara malbata xwe yî dî hê bêtir xêr a. Erê heq jî ew e ku qencê zilama te dibê xiyarukum xiyarukum lî nisaîm qencê we ew ê ku ji pîrekê xwe re qenc bê. Gelê temaşevana pirsê we hebin. Kan li ser Facebookê hinek Sedekî pirsek kiriye. Ka ka bi Facebookê dide. Kurik ka aynot bê hevala min a sevgiliya min bi destê min nagirê. Dibêje guneh û heram e. Ya ji xeynî destgirtinê em ya ev tinaz û henekê xwe dikê em gelî temaşevana em li ser Facebookê jî û li ser TikTokê jî em vê weşana zindî çêdikin. Êdî dibê ku cana pirsê we Em pê re negihin. Vêga ev hevalê Gowilo dibêje ev tinaz û henekê xwe dike. Lê belê eleqa me ji henek û tinazê wî nîne em ê dîsa bersiva wî em ê bidin. Ya û heram e. Kurik û keçik bê nîka bi hev re xeber bidin, li hevdû mêzênin, dest bidine hev, ev tenê bimênin heram e guneh e yanî. Bê nîkah çênabê. Mîdye helal in. Sida heval dibêje bavê min kurê xalê xwe kuşt. Lê bavê min gelekî poşman a û destê wî nîne guneh gunehê wî heye. Heyde destê Destekî wî nîne. Tam destekî nîne me. Belê ya însanekî qetil bike pê gunehkar dibe. Wexta ku tobe bike înşallah wê xwe tala wî efû bike lê belê dîsa yanî divê ku heqê xwîna wî bidê. Ha ku dewleta îslamê hebane wê qisasiyet wextê ku warisê wî, esebeyê wî, xweyê wî qebûl bikin divê ku qisasiyet lê were standin. Gava qisasiyetê bê em nas tênin êdî wê pereyekî giran, xwîneke giran wê bidine malbata wî. Erê yanî ku bê tobekirinê tenê ez ê poşman bibim. Ev guneh wê ser min çêna dibê ku xwîna wî jî bidê minê. Wela ev enerjî içecek dibê wilo qewetê didine însanî ez bawer nakim. Ti qewet di wa de tune û ji xeynî wê alqol tişta ku ez zanim alqol di nav de heye tişta ku alqol jî di nav de hebe necis e heram e bi kêr nayê ku vexwê. Û ji xeynî wê welew alqol di nav de nebe jî lê ewle nebin. Ev enerjî içecek ya yanî mîza kera ez bêjê paqijtir e. Mîza kera. Zaf tiştekî pîs e. Weke mîza kera ye yanî. Dikine nav de zaten. Carekê min vexwar û mîdam pê êşand. Nevexwin ev enerjî içecek û qola filan mêvan tiştê wilo. Sêdayek min mesaj ji te re şiyandiya. Divê wextê ku ji me diçim pîrekan ditirsê. Bi tenê wextê bi tenê dimênî. Seyda kazê dîsa qebûl kim ha vaya. Seyda Şan ka qebûl kim. Ava Seyda dîsa şên emê bê qebûl bika. Çê navê Seyda? Meza Abdüselam jî dibê dê dişênî gelek hevala şiyandiya. Ka em qebûl kim. Çê nabê? Çê nabê? Ya va eyar hene min eyarê. Na ev ne ji eyarê we. Seyda ê de naxwa em ê de evîndarî İslamê de Seyda em ê kevinê de bila Seyda were evîndarî İslamê. Gelî temaşevana ev temaşevanê me ku niha li vê dirê ne di vê sayfa Mala Abdullah Kurdî de bila derbasî evîndarî İslamê bibin. Em ê niha li ser evîndarî İslamê em ê dûr de weşana zindî çê bikin û Seydayê Feyzullah jî yê ku ev pirtûk nivîsandiye bi zimanê Kurdî ew jî beşdar bibe. Înşallah wê li ser pirtûka xwe jî wê tiştina ji me re bibêje. Gelî temaşevana bi xêra xwe derbasî evîndarê Îslamê bibin. Em ê niha ji vir derkevin û em ê herine sayfa me ya bi navê evîndarê Îslamê. Înşallah sêda li wê dirê me bişopênê, kamerayê karê ji me re bişênê, em ê înşallah beşdar bibin. Bi xatirê we. Di evîndarê Îslamê de gelî temaşevana em li benda we ne. Bimênin di xêr û xweşiyê de.